Ez hem kevnim hem nûme. Hem ji dîrokê têm hem mazovaniya dîrokê dikim. Di nav çardora xwe de roja îro jiyan dikim. Ez hem gundê êlih a kevnarim hem bajarê nûjen Batmanım. Bajarê êlihê wek navendek bajareke nû ye. Mirov dikare bêje heftê sal temenê wê heye. Ev bajar her çi qas bajarek nû be jî kevnariya derdora xwe li xwe ciwandiye. Yek ji wan cihên dîrokî bajarê Heskîf e. Heskîf ku ev 12,000 sal e li rûyê cîhanê li ber xwe dide, niha bi xetireyek mezin ve rûbirû ye. Bendava Lusiyê wê vê dîrokê bi nav bike. Bajarê Êlihê her wiha bi pirçandiya xwe tênasîn. Ji ber ku wek bajarek bazirganiyê hatiye avakirin, ji gelek deverên Kurdistanê welatî hatine û niştecih bûne li Batmanê. Bajar di nava salan da carek mezin bûye û di demek Kurd de bûye mîna metropolek. Di nav vê mezinayiyê de her çi qas feqîrî û xizanî hebe jî Êlih yek ji wan bajarê xweş û bedew yê Kurdistanê ye. Werin em bêhna xwe li bajarê Êlihê vedin. Ji Heskîf û Kercewsê bigirin heta Sasûnê, ji Qubîn û Xirabbajarê heta Hezo em vê warê nas bikin. Ji Meret û Hilkişin jor ji çiyayên Xerzan bibin mêvan. Ji çemê Batmanê xwe berdin jêr, ber bi Diclê ve biherk.